Li Tirbespiyê û gundewarê wî bajarê Cizîra Rojavayê Kurdistanê li kêleka Kurdan pêkhateyên Ereb û Krîstiyan hene ku bi dehên salan li gel hev pêkve jiyaneke aştiyane derbas dikin. Li gundê Şelhûmiyê yê Krîstiyannişîn ku ser bi gundewarê bajarê Tirbespiyê ye, Rêxistina Dîmosa Sivîl hewşa kenîseyekê çaksaz kiriye û parka wê nûjen kiriye. Ev hedîqa ha me gelek kar tê de kirin. Me deriyek jêr danî, me dar tê de çandin. Nêzî heftê darî me tê de çandin. Me moldek ji war danî ji bo karibê molde û xizanê avê jî ji bo karibin va dara jî av din domahiya wê hebê. Wek dî ji bo kehrebê karibê vê devera ha karin gelek renga jê fêde bikin yanî me nuqtena înara ji war danîn li vir me tawle nirxamî ji war danîn kursî me ji war danîn bi rengekî em şixulîn ku ev hedîqa ha baştir bibê bi rêk û pêk bibê xelk karibin êdî serdana wê bikin. Bi gotina endamekî rêxistina Dîmos, projeya vê çaksazkirinê bi mebesta wê yekê ye ku xelk bikaribin serdana wê kenîseyê bikin û çalakiya wê vejînin. Vê devera ha li gundewarê Tirbespiyê em nas dikin ku gelek xelk têne hedîqê ê Şelûmiyê, Miherkan Wanê. Ciheke ku hemû pêkhateyê deverê tên. Weke em zanin jî Şelûmiyê xelkê wê xiristiyan in. Di vê projeya Kuluna Cüz'e Min Kul me hewl da ku em di şeş civata de kar bikin. Ew civatê ha jî ne wek hev in yanî ji pêkhateyên ê cihêreng in li devera me. Rêxistina Dîmos li Cizîra Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê kar dike. Bi beşdarbûna çalakvanên sivîl ên xwebexş şeş projeyên xizmetguzariyê li wan navçeyan cîbicî kirine. Hewşa Kenîseya Şelhûmiyê jî yek ji wan e. Di çarçoveya karên xwe de li navçeyên Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê li jêr navnîşana Em hemû beşek in ji tevahiyê, Rêxistina Dîmos şeş proje li bajarên Qamişlo, Amûdê û Tirbespiyê li Cizîra Rojavayê Kurdistanê cîbicî kirine û hêj di çend projeyên din de kar dike. Ev yek ji aliyê hejmarekê ji çalakvanên sivîl ve ji tora medyayî ya Rûdawê re hate behskirin û nîşandan. Ji wan projeyan çakkirina yarîgeheke futbolê li Amûdê ye ku pêwîstiya wê bi amadekirinê hebû. Meleba Amûdê yek ji melebên li Amûdê ê vekirî ne. Bi rastî gelkî muhmel bû. Vê fetra dawî me dixwest ku çavnerîn li ser çêbibin û kesên karibin piştgiriya vê melebê bike, alîkariya Amûdê bike ji nahiya lîstikê xelkê û xorta gikaribin mubareyatê xwe bi cî bînin. Bi rastî gelek tişt tê di kêmaniyê de bûn. Wek dar tê tune bûn, wek avê tê tune bû. Me dixwest kursî wek dibêje îdafe bibin vê meleba hanê bê derî bû. Gelek tişt jê kêm bûn. Li gorî serperiştiyarên wan projeyan di cîbicîkirina wan de pêkhateyên Kurd, Ereb, Siryan, Aşûrî û Êzidî sûdê jê dibînin. Çalakvanên sivîl geşbîniya xwe bi van projeyên xizmetguzariyê nîşan didin û daxwaz dikin ku Rêxistinên navdewletî jî piştgiriya projeyên xizmetguzariyê li wan navçeyan bikin. Munezama Dîmos serkeftî bi vî tiştê hanê karîbû hat ev tiştaya kir xezanat ji wan danîn, dar çandin, wek bê îade tehîl jêr çêkirin. Hebekî wek dibê Ronî avêt ser gi karibe ev meleba hanê gi hebkî ew jî bi ser keve gi xelk îstîfadê jê bikin û karibin mubareyatê xwe pêk bînin û bi rengekî xweşik bilîzin tê de. Me dixwest gi gi gelek karibin alîkariyê bikin wek munezematê duwelî bêtir. Rêxistina Dîmos ku pêgeha wê ya sereke li bajarê Qamişlo ye, li ser pêgeha xwe ya fermî ragihandiye, ew yekê cotmeha 2019 an hatiye damezrandin û li bakur rojhilatê Sûriyê kar dike û nîşan bo yekê jî daye ku karê wê piştgiriya civaka sivîl li xwe digire. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.